هەفدەمی ڕوودانە عەردەهەژێ گەفێن ئەولەکاریە لە تورکیایە هەنە. لە تورکیا و باکوورێ کوردستانی گێلی بکێلی هەژمارە قوربانیان زێدە دەبە چمکە هینا مرۆڤ دبن کاڤلان دە ئاسێمانە. لێبەلێ تەڤیڤێ بۆ بەلاتێژی هەنێک وڵاتان بڕیارên بالکێشدان. ئالمانیا، ئیسرائیل و ئاوستریای تیمên xwe yên rizgarkirina mirovan ji bin kavilên erdhejê ji Tirkiya û Bakurê Kurdistanê vekişandin. Li gor rayedarên her sê welatan bi sedema gefên ewlekariyê ew xebatên xwe yên rizgarkirina mirovan li nava axa Tirkiyayê radiwestînin. Balkêşa kurêxistina alîkariye ya İsraîlê ku li Tirkiyayê dixebitî got ku wan agahiyên istixbaratî wergirtine ku gafeka ewlekariyê li dij tîmên wan heye lewra ew vedgerin welatê xwe. Wê çi li Tirkiyayê biqewime? Berî rûdana erdheja şeşê Sibatê neh welatan ji wan Amerîka, Fransa, Swêd, Almanya û Brîtanya balyozxaneyên xwe li Tirkiyayê digirin û welatiyên xwe hişyar dikin. Wan welatan eşkere kir ku gefeka ewlekariyê li nêzî sînorê Sûriyayê heye lewra ew vê rêkarê dikirin. Îro roj gumanên şopîneran ji biryarên van welatan heye tevî ku heta niha Tirkiyayê bi rengekî fermî tu daxuyanî nedaye. Eger berî erdhejê gefên ewlekariyê hebûn nexwe niha çi li Tirkiyayê heye? Bi nêrîna te çima wan welatên navborî berî erdhejê balyozxaneyên xwe li Tirkiyayê girtin û çima niha tîmên xwe yên hawariyê vedikişînin? Nêrîna xwe bi me re parve bike.